Ez gundê xwe difikirim. Axa ku li wir ji dayik bûm. Binê pêlavên min kul bû. Li ser zeviyê kevirî ku min gog lê dileyî. Ji striyên ku lingên min diçûn, êşa ku min kişand bîr dikim. Zarokên ku di avên heriyî de dişewitin, yên ku gungumokan dişopînin. Di kahweya gundê de li ser kursî, ronî, tesbîh dikişin, pîrên rîşdar, sarûkê destdar. Belaya namûsê, qiseyên xwînê. Bavê min ku li şerê nanê qurban bû. Li zeviyên pembûyê kefên nasîr. Li ser çavkaniyê jinên zaro bi zarok û dayika min. Ku min di temenê zarokiyê de winda kir. Baxtê reş, çarşevê reş, dayika min difikirim. Ji bo xwendinê, ji bo karê, ji bo leşkeriyê. Çûna min ji gundê xwe bo xerîbî bîr dikim. Ew çarê yekem. Ku bi siyasetê û sendîkayê nas bûm, di bajarên mezin de, li zindanên teng, salên ku min vala derbas kirin, xwe nas kirin. Ku derê ez î, ez li ku yim? Lêpirsînên min, lêgerîna min a tirsdar, çavên min ên dereng vebûn, êşa ku dan min, hêsirên ku dixwazin wê êşê bikuştin, ew jî difikirin. Di bîra min de çîrokên nîv nîv yên ku min ji bapîrê xwe bihîstibûn. Devan cin cazo. Mem û Zîn stranên evînê, destanên kehremaniyê yên dilovan. Newroz, Kawayê Asinger. Serhildanên Kurdên bi xwîn hatine vemirinandin. Û rastiya gelê me ya ku ji gora xwe re dibe wek sawêr ew jî difikirin. Û rastiya gelê me ya ku ji gora xwe re dibe wek sawêr ew jî difikirin. Ez welatê xwe di bîra xwe de digerînim.